Siyasetmedar û çalakvanên civakî di derbarê xeteriyên gotinên kîndariyê li ser aştiya navxweyî li Sûriyê hişyarî da. Siyasetmedaran diyar kirin ku divê dazgehên medyê yên hikûmeta veguhêz xitabên neteweyî yên yekgirtî bipijirîne, her wiha bang kirin ku divê dawî li rûdanê were û diyaloga Sûrî were pêşxistin. Redkirina gotinên kîndariyê erkê hemû Sûriyeyiyan e. Ev yek erkê hikûmet û medya Sûriyê ye ku gotareke netewî ya bê mezhebperestiyê qebûl bikin. Ev yek bi taybetî girîng e ji ber ku salvegera yekem a rizgarkirina Sûriyê ji rejîmekî gendel a dawî pêk hat. Ev qonaxek nû nîşan dide ku divê hemû Sûrî bi taybetî di vê serdema hesas de wê qebûl bikin, hilgirin ser milê xwe. Sûriyeyî ji krîz û gotinên kîndarî westiyane. Ji ber vê yekê dem hatiye ku ew bi azadî bijîn, li ser maseya danûstandinan rûnên, li ser pêşeroja Sûriyê nîqaş bikin û li hev bikin. Ji ber vê yekê her kes mecbûr e ku gotinên xwe kêm bike û aştiyê ji bo her kesî belav bike. Metlûb min el-hikûme el-mueqete, metlûb min. Ji hikûmeta veguhêz û yên ku niha rewşa li Sûriyê dişopînin tê xwestin ku dawî li van kampanyayên înkarê û belavkirina nefretê bînin.